Navê min Mihemed Şerîf e. Navê bavê min Derwêş e, Derwêşê Evdî ye. Gundê Robarî ya me ez. Xwedî destpêkê yanî heyata gunda dizanî yanî çawa bû em feqîr bûn. Şolê rêncberiyê û cota û tiştê wilo bavê me şolê wilo dikirin. Em ne maldar bûn wilo gelekî. Şolê sewaldariyê bû tiştê wilo me ev şolê heme dikirin. Piştî em jî fetrekî em heta em mezin jî bûn hê bavê me ewa hê şolê paleya û cota û sewaldarî û tiştê wilo me em çûne bavê me em danîne ber cem malê. Malak vê dê hebû di gundê de Mala Dawid. Fetrekî mala wî li Qamişlo bû. Min zana wan nas kirin nas nekirin nizanim. Her du çavê wî nebûn. Du wecbe li gund de mal yanî xwendin dan. Serê zarokê 50 wereqe hingî. Wê bwara sala wext yanî wê Quranê bwara wê xilas kê û careke dî bwara vegerênê 50 wereqî. Wecbek jî ji ma mesir bûn ya di doyê em bûn. Ez û em dîsa em dor 40 50 însanî bûn em cem bûn. Ez neçûme medresê me li cem wî xwend. Wilo hê dîsa em şolê gunda û felahîtiyê û şolê wilo. Wedeyê gund bi şeklekî am di wê fetrê de piştî çend salek em zaro bûn ev mexmûrî hatin hikûmetê dest danî ser erdê gund. Dest danî ser erdê gundiya bi şeklekî am ev erdê rast û ev erdê ku yanî xêr tê de heyî ji gundiya standin. 16 17 sal em emrê me çêbû. Em di vir de mane me bavê me em zewicandim. Em li vê gundê dîsa em zewicîn xweheka min ji min re dane me berdêlî kir. Em piştî çend salek ez ma me na malê de ez cida bûm. Ez cida bûm dîsa şolê xelkê me kir emaltî û paleyî û û cot û me hinek sewal peyda kir û hemaltiyê em çûne şolê mesleha çola bi mesleha re em derketin mîra re em derketin şol ji bo em keda xwe û taba xwe û zarokê xwe ji ber ku karê bêjî cemî gund wilê bû. Yani teqrîben 160 70 80 mal bû. Yani ji ber ku erdê wa ji wastandin hemû mane di vê ezabî de, di vê ewê, vê kar ewê de. Salê heftê û nêzîkî heştêya de heftê û niha û destpêka heştêya de ev şuxlê Şamê derket. Yani em zistana em çûne Şamê em şuxlîn heta dikete heyva Gulanê de Nîsanê de sê heyva çar heyva em diman. Em dihatin li malê dîsa em li gunda dişuxilîn, em mesleha re derketin, me paleyî dikir, yê şuxilê wî heye şuxilê xwe dikir. Ev karê me bû. Di wa sala de yanî ji heftê heta heştê de 82 sê û çar wa de di wê navê de hingî ev ehzab û tişt û miştê wilo wilo nebûn gelekî. Di gotinê de El Partî. Yesarî hebûn û El Partî hebûn. Ez ne hevalê her du aliya jî bûm. Û cemaetê Yemîniya jî hebûn. Berî înşîqaqa hizba çêbê bavê min hizbî bû. Bavê min û yek ji mala Şêx digotin mala Şêx Bedrî Ebdilezîz ew hizbî bû ew bavê min çûn fetrekî de berî hefteya çûne Sewrê. Fetrekî man ev bavê wa digotinê de Şêx Bedrî ew ê dîtir jî zarokê wî hebûn û zewicî bû û bavê min jî em bavê me tenê bû em vî gundî de bûn feqîr bûn. Rabû ew şêx çû Iraqê çû Hugnê. Mirovê xwe hinek bi rêya mirovatiyê û ew ê çûne Zaxo cem Îsa. Digotin vê Îsê li wê dê vegerandin her du. Şolê sê heyv çar heyva man hatine malê bas ji hizbîtiyê neqarin. Ev şixul yanî heyat welê bû hemû heyat feqîrî û çola û vî wextê salê havînî em xanî nebûn yanî tu li xanî de rûnê. Ne ku tu bihata tu ji çolê bihata werê saetekî saet û nîvekî tu bi firavînekî bixwê zadekî tê dîsa herê çolê. Tê şixulê wilo bike sewaldarî bû hemû yanî şixul te'b bû. Yanî hemû heyat wilo borî. Heyata me li va gunda de ya kurda hemû lê bû. Û bavê min çûbû eskeriyê em ecnebî bûn. Li herê Şîşeklî de bavê min esker bû. Wextê Şîşeklî reîsê dewleta Sûrî hingî bavê min esker bû. Piştî fetrek çûn ev muwatinî û ecnebîtî derxistin. Bavê min derket ecnebî. Kirine ecnebî, nekirine muwatin. Çiqasî fetrekî wilo camêr dîtin û ino xwe bikirine muwatin jî xwestin defterxitmayî jê bistînin. Yê pê re bûyî wasta nedawa. Û eman ew ser wê ew ê malum tewzîf nebûn jî. Zarokê me em jî em mezin bûn em ne wezifên jî em ecnebî bûn. Ma çi ma şixulê çola û Sewaldariyê û û karê em destê xwe em bikin bû ew kar. Em di wê wê merhelê de em gelekî em te'bîn û lê ne weke niha bû çawa bû civak hebû. Mirovatî hebû, gundîtî, şîrantî, elaqatê civakî. Yekî mişhet bibana wextê şixulekî wî yê giran hebana gundiya hemû arî wî dikir. Pê re dibûn arîkar. Nexweş bana netiştin şolî bimênê li erdê. Yekî di vî gundekî de feqîr bana gundiya zikata xwe dayê de pazê wayê zikatê heba danê li wa alîkariya wî dikirin zarokê wî yanî elaqatê civakî gelekî xurt bûn ne weke niha bû. Robar ya di mintîqê de yanî marûf bû di vê meselê hevgirtinê de. Yanî wextê mexmûrî anîne vê de ez karim ji te re bêjim heta yanî ti kesî li hemberî dewletê û mexmûriya şer nekirin ji vî gundî pê ve. Ketine hepsê de û rabûne mexmûriya û û gelekî meşa yanî neqeba wa de ala tûl ala tûl şer bûn. Erdê ku qismek erdê gundiya yê mexmûriya birî jî piştî mezraet dewlê teslîmî mexmûriya kir gundiya vegerandin. Bi rêya elmuhim elaqatê Rêya wasta û deraw û va jî xwekirina hepsa de û berxwedan ew kirin hinek erd vegerandin lê erd têra meîşetê nekir. Pambû derketin. Yanî hikûmetê tecdî li ser pambû kir. Mintîqa bi şiklekî am me pambû digirtin, cinanî me digirtin. Serê 506 û Em av didan. Yanî meîşet bû ew. Çinîna pambûa zarokê, zarokî heba ji xwe dişixulîn. Avdanî kirbana pambû diçinîn. Di nota de her kesî berê xwe da Şamê. Çilo niha xelkê Ewropa dikarî bêje alem hemû çû Ewropa. Çû Şamê. Xanî çêkirin. Ev gundê tu dibînî ev rîfê Şamê hemû Kurda ava kirin. Yanî min ez di 80 û di 79 de ez bi xortekê re çûme Şamê. Şolê sê heyva çar heyva diman. Dikarî bêjî erê Şam bû lê ev pêşketina hinê û şar û bînayet û meşarî û ew nebûn. Yani dera yani wilo bajarekî ne gelekî wilo Di aliyê weke niha de wilo pêşketî û cehda û cisira û tevger tê de hindik bû. Kurmanc yanî. Hemû malê xwe birin gund xanî çêkirin û û dane miletê me kirê û hemû bûne kurd yê çûyê wê dê hemû şixulker bûn. Yê bi dest şixulîn û yê bûne meelmê kevra, meelmê bilata, yê senemîka, necarî, hedadî hemû kurda dikirin. Yanî hemû heyata me hemû di amiltî û û feqîriyê û tebê û nexweşiyê de çû. Hingî bavê min neştem here Şamê. Min got hûn herine Şamê ji xwe re bişixulin lê mala xwe nebin. Zarok bila digota me kurê min ensa kevirê giran cihê xwe de baş e. Hûn herine Şama û dera hûn bihecirin mon zanê dinya çawa çêdibe û hûn ê herine xerîbiyê. Hê ti şêsta wa ez dibêjim belkî Berî hefteya wa bû. Marûf in belkî niha yekî gundiyê me heye ev tiştê henê cem wî hemû musecel in. Ez zaro bûm ku wela gund hikûmetê hatiye nîskê gundiya dibê. Nîskê gundiya nîsk çandibûn, dixilê wa, girîşê wa komkirî bûn dihatin dibirin. Û bi zaroka û bi xetî arava û rahiştina dara cehde ji vê dê kom kevir da kirine di cehdê de û birin û meşîn. Yanî qena trombêlê wan nayên. Şolê du kîlometre teqrîben ji gund aliyê Neqaba me û gundekî heye. Li wê dê gundî nizanin rastî midur mentiqa war e. Lê digot hikûmet şert e hatine war e wê herin. Şer çêbû şolê dara û kevira û traktorê barkirî anîne li vê dê pêşiya gund milet kete rêya wa de jin û ew ketine pêşiya wa de tirêle vale kirin nîsk nehiştin nîska bibin. Li vê dê vale kirin. Di sê jin û teqrîben neh deh gundî girtin Mudur Mentiqa. Ji wê dê bi meş û kevir û qirqirê û piştî wextê gundiya dît Mudur Mentiqa hatiye nava de dengê xwe li milet kirin ku bila şolê wilo nexweşî çênebe. Hemû şolê eskerî û sîlah û cahiz hatibûn. Xwedê ji wê dê payada ew anîne hemû anîne gund. Hinek esker hatine ser avê tê bîra me zaro bûm. Hatine ser va bîra bîrê wilo bi dest avê vexwin va jina av ji destê wa rijandin neştin vexwin. Divê hûn ava me jî nebixwin. Piştî li vê dê kom bûn, mizewicê gund bûn. Erebî hingî kesî erebî qewî nizanîbû, medrese jî nebûn. Wê kina hinekê çûbin eskeriyê wilo ew her du dayî gelekî jêhatî bûn û xeber kirine min mentiqa. Ew lo yek ber min mentiqa sekinî û tif kiriyê. Got yanî te cihû standin. Te hatî nîskê feqîra dibê, te cihû te tune kirin, te hate hatî vê dê. Xeber, Mudurmentiqa girî. Got ne eyb e ji te re te hatî vê dê. Te hatî nîskê feqîra û paleya wa kirîn û û te hatî nîskê wa dibê ev mêranî ye ji we re. Ev hûn ê ha li hikûmetî û xeber gelekî xeber kirinê gelekî. Wê re em zilamê me tê berdê. Û got axirî man em hevdû ve got wela em naberdin. Wela elmuhim we'dek ji wan re dan got ma nakine hepsê de. Birine Hesekê wê bi xwe re birine Hesekê. Wê rojê ji xwe wê rojê bi xwe re birin êvarî roja dî dereng êvarî berdan. Neştin min ji xwe û ti hukum û mehukum jî nedane wan. Piştî fetrek çû Mezra Dewlê. Mezra Dewlê dest danî ser mentiqê hemûyî erd girtin. Û elmuhim meşakil dikirin ala tûl. Kevir dikire nav erdê de ji bo traktorê wan nehilkirin, erdê wan nehilkin. Piştî dana Mexmûriya dîsa dest pê kirin. Gundî dirabûne Mexmûriya, dua dan, hevdû kirine hepsa de. Ez jî carekî ez ketime hepsê de, teqrîbê heyvekê ez mam. Em bûn em nehdehek bûn. Ez ez xort bûm hingî. Ez ketime hepsê de, şixulê heyvekê em ketine hepsê de. Adûyê Meclis Şe'bî yê Reqayê bû. Em birine em birine hepsê êvarî hat gota midûr mentiqa em jî halo rêz bûn em deh bûn em rêz bûn gota me gota midûr mentiqa û emîn şe'bê û û gotin yekê Ebû Elî emin eskerî bû yê muxaberatê eskerî pêş wa ba go go wextê em wa me anîne vê dê we we'd ji me re da. Yanî hûn ê bedîltiya hikûmetê bikin. Yê ji gunda derkeve wê pirsa xwe bi me kê. Û yê werê gunda bêyî me nayê gunda. Divê bi me herê, bi me werê. Niha îro ahlê gund kirine ser fî'len em kirine ser pişta birayê wî de û kevira. Şev nav dixla rebaza yanî me ewa gundiya gelekî ewa wî kir. Wilo em rêz bûn gotina me bi weqeynin. Yekî gundî me re bû rehma Xwedê lê bê va emûra de jê hatî bû gelekî. Got ez ê li pêş bim. Kaxeza ez neweqeynim hûn jî neweqeyin. Elmuhim wê wa her sê roja em me silhek çêkirin pere û wasta û gundî traktor anîn û mudur mentîqa bwara û mulazimiyê mixberê û anîne gund cimîyê dayika û xitiyara û jina û bi dara ha hal û xwe cehdê de rêz kirin traktor bwara û dîskê wa li pey wa goyan hûnê me bikujin yan nexwe nahêlin. Neqeba gundiya û mudur mentîqa û ewa de silhek çêkirin. Erd ma ji bar e. Fî hal em feqîr in û em erdê nadin û û gihane helekî wextê ku vî erdî hikûmet me întîfe'kê em ê erd selmênin. Me întîfe' nekê erd wê destê me de bê. Ser wî esasî em li hev du hatin. Di xort li vê dê pişta merxeb bû ha di xort gihane min û hinek mirovê me hebûn jî mirovê me yê li bakur ala tûl dihatine cem me li mala me dirazan diman wê dê lê karê siyasî wilo eşkere eşkere nedikirin. Bes digotin digot teleba halê dikin û hepsê û hikûmet û înqîlaba eskerî yazdeyê Îlûnê û wilo ser va mesela digot qetilama çêdikin diştexilîn. Ez gihama wan me hevdû silav kir hevdû hûn çawa ne ka kerem kirin werin merheba em hevdû re wilo ştexilîn xêr e hûn ji ku ve tên got welleh em hatibûne vê dê ew jî berî hingî hizbî bûn ew herdu xort jî hizbî bûn me got em ê civînekî li Robariya çêkin vî gundî de yaxî ev sê car em têne vî gundî nahêlin gundî nahêlin em civînê çêkin çima min got çima wilo şiûrekî wilo ew çêbû wilo yanî weke yê kotekiyê çêbû çima nahêlin Got, dibêjin bila ev teleba civîna çênekin û nizam wê me berdine hevdu qeymetên em em çi mala em çinê de dibêjin nehêlin. Û wela min got ka wê were got wela çûne Dêrikê. Trombêl û tişt ewlo qewî nebûn. Ez jî wara meşî me çû me wî alî gund serê gundê wî alî û ez vegereham. Ez vegereham xalê min û zilamekê li mala ev xanî mala bavê min me nû çêkiribû wê li wir in. Me silav kir ewa em axirî me hevdu ew kir got kî bûn bi te re wa zanîbû kî ya. Min pey we hatibûn. Min got wela filankes û filankes min got ev ev heye digotin ev ciwan min got wela Emînê kor bû yeke Xelîlo jî bi wa re bû. Got behsa çi kirin? Min got Xwedê niza behsa hizba kirin û û niza behsa çi kirin. Wa jî ser va risand ser meselê rêxistinê wilo risandin. Teleba halê dikin wê fitnê bikin ew gund ew zilamê hikûmetê ne û wê me berna hevdu wê niza çilo çêkin tirka de xelk xelkê dikujê niza çi dikin dixwazin vir de jî wilo kin elmuhim wilo ser va wilo ew kirin û çûn. Ez mama ew birayê min evê şehîd ketî ez wî re wilo me eleqedarî çêkir. Xortekî dîtir hebû ew jî me aliyê eşîrtî de digihama me eleqat wî re jî çêkirin ew jî me eleqata darî me bi wî re jî çêkir. Em wilo bi hevdû re ew çû dêrikê dixwin. Xortek heye niha sax e ew ew jî me eleqat bi her sêka re girêdan. Hevalek hate vê em pê re ştexilîn min gotî de min got wela hal û mesele ve hat civînek em her çar rûniştin. Em wilo eşkere nerûniştin. Em hevdû re rûniştin min got min got awa hevala min got xeyo bi ro Eleqata min çê nekin. Xwedê em ê em nikarin gavekî gunda bavêjin. Bas hêdî hêdî şolê heyvekî dua çû hatine cem me alîkariya alîkariyê li gund geran. Yani bavê min wilo şexilîn hingî bavê min raşte got teleba û halê û axirî ew kirin. Bavê min rabû pere dane wa û ştexilîn û em ê alîkariyê sewriyê kin û em ê şer kin û em ê berxwedin û hal û seva mesela ştexilîn. Rabû bavê min xirê alîkarî da cem me rûniştin û ew bûn. Pişta xortek nexweş ket hevala anî cem me medekî yekî gundî hebû ev piştê wa ew dikirin birine cem wî şolê deh dozdeh roja cem wî birin û anîn. Eleqatê me wilo çêbûn. Teqrîben nehdeh xort me yanî wilo bûna em bûna yanî hevalê hevdû, baweriya me bi hevdû hat, em çûne êvarekî gundekî. Simsaqê wî alî em çûne civînekî, em şev çûn. Û em dibêjine va nebêjine gundiya hal û mesela va. Bila wilo ev gundî ya sittar qirra serê wa çêdikin. Wê xelkê berna hevdû hemû zilamê hikûmetê ne û hikûmetê wa deribênê û wê hevdû wê fitnê kine nav gundiya de û gundiya em ê hevdû bikujin û û kes derê mala xwe ji wa re nevekê û ser vî esasî ewa wax dikin. Û axirî xirecir derket. Dê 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 û êdî bela bû. Êdî xweparastin nema. Ew her du xortê yê birayê min û ewê dîtir bû teqrîben zistan medrese yanî bû zistan ewê birayê min jî hate malê û ew xortê dîtir jî şixul û evê medresê jî hur qedimand. Êvaran mal bû. Dîsa me eleqatê xwe me her sê kar ev hevdû re çêkirin ev her sê tevlî bû. Ev her du tevlî bûn, yanî qirara xwe dan tevlî bûn. Û ev em mane di gund de. Gundî çawa ya, ne silav, ne eydekî, ne ewekî, tu dibê qey ka çi qewimiya. Heta niha mala me bi xwe de jî nexweşî çêbûn. Birakî me hebû gelekî aciz bû. Hingî hevalê wa el cemaeta bû. Qebûl yanî qebûl nedikirin. Çiqasî me bi hevdu re munaqeşe dikir jî Ew têgihandina me ya zêde jî nebû. Lê gor aqilê xwe me bi hevdu re me ew dikir. Piştî birayê me tevlî bû, ew xortê dîtir tevlî bû, derbasî çiyê bûn û heval çûn û hatin û êdî bû eşkere. Em tevlî bûn, em bûne cebhewî. Hevala cebhewî ava kirin. Em çûn me elana şehîda kir. Me milet kom dikir, me dibire alîkariya mûsimiya, me paleya nîska û bêqiya û û dane heva pambû hemû ji bo şoreşê tew'î hemû tişt tew'î û keç û xortê di wê merhelê de xelas bihata mala te kurê malê ya keçik bê bihata mala te keça malê ya yanî bi zarokê kiçik re ware ew dibûn yanî şîranîkek siyasetekî wilo pêşketî û elaqatnê civakî çêkirin heta zarokê sefê yekê doyê sê şerbik û tiştê wilo çêdikirin pere dikirine tê de Ji bo heval serê heyvê werê alîkariyê bidin. Ew heval İsmaîlê çi navî Tirxinzîra heval İsmaîl. Ew êdî hevalê Mihêdîn e yê Dêrikê. Yê li ber ava mezin şehîd ketiye hevalê Mihêdîn û Ehmed û Zinar. Ev Metîn e vêhnê. Ev Metîn yê yê kurê min e. Ev wextê di girê Hoka 2013 de vê heyva hefta de şehîd ket. Li girê Hoka di vê şoreşa niha de şehîd ketin. Ev ê henê wextê aîlê me her aîlekî wextê şehîd ketin zarokê wa şehîd ketin eyda Munaseba eydê de hevala ew mecmûa ku bi hev re elan dikirin sûret ji wan tanîn. Evê henê evê xwarê ev birayê min a yê tanişta wî de bû. Tedî gava dîn behsê kir min got yekî xortek dixwend destpêkê tevlî şoreşê bû ew jî ew Silêman bû ew jî yekê gundiyê me ya. Evê Ehmed ew ji Dêrika Belavê ya. Evê he ji Girqehfika. Ev kurê mala Temê ya, ew êdî Şekirxaçê ya û ew êdî te jî Şekirxaçê ya. A. Ev eydê weke dibêjî hediyekê ji ciya min û bavê min re anî. Birayê me not û doyê de di şerê Qedepê de, şerê not û doyê heye, di wî dor de şehîd dike. Vê henê vêca herekî cida cida şehîd ketibûn, ev hemû bi hev re elan kirin. Yê destpêkê bû not ew not û çarê ew jî elan kirin. Ev hevalê henê ev çekdar yê vê şoreşê de û hevalê yê zarokê me li vê dê bi hevdu re kar dikirin. Rimeylanê gelek car ew hevdu nas dikirin piştî şehîd ket sûretê wî çêkirin. Wextê me hîfaz ser sûreta kir me neştin. Heta nasnameyê wan me neştin me veşartin. Tevî dewletê û elaqatê dewletê çêbûn û piştî girtina serokatiyê û meselê wa û hevala û dewletê derketin ew şidet çêbû. Gelek ayî xwe û basmayê xwe navêtin. Ev birayê min evî sûretî eskerî wextê çûnê de ev sûret girtin. Ev hevalê ew gir. Te dî zarokê me ew jî di wan nas dike ew jî di vê saziya olî de bûn. Piştre nasnama wî ew wa girtin anîne cem xwe. Ev ê dî zawiyê dîsa ew ji Metîna ê kurê me ye. Ew hingî destpêkê de 2012 hêwa de ev konfederasyon ava kirin ya telebê ya xwendevanê Kurda. Ev remza wa bû, ev elama wa bû. Ev elama Cumhuriya Mehabadê ya. Ev elama bû ya niha remza wa. Piştî ev şeryanê derketin mecmûa we hate ser vê hacizê Cewadiyê. Şevekî dua mane li wir piştî heval heval çin ew jî bi ware çûbûn. Piştî neda roja ma li wê min digotine mezreak li wê dê hebû ya yekî ereb bû deh roja mabûne li wê dê. Bi hev re mane li wê dê piştî ew me hetek hebû gelekî zatiye ji Girhokê û vir de ya. Hicûm kirine wa êvarî ew mesela ew ji wir rakirin ew DAIŞ ji wir rakirin. Pişta sibehî hicûmek hate wa di baba û quwetê eskerî û êwa em feqîra ew deh dozdehek bûn û hinek heval wî arjîn wê rojê 15 heval şehîd ketin. Piştî serokatî hate girtin jî hinekî dîwar sist bû. Yanî tesîra netewiyetê li gel kir. Ne hemû kesî bes dikarî bêjî pkk li hemberî dewletê sekinî û destê milet girtin û û milet şeceandin û li wa xwedî derketin. Yanî ew feyda wê da rêxistinê. Hinekî ew jî yanî ser milet sivik bû ew dîwar hinekî şikandin. Êdî aîle hemû tevlî bû, birayê me şehîd ket û em zarokên me tevlî bûn, em tevlî bûn û heta vê fetra dozdehê 2011ê de jî dîsa ev kurê min dîsa hingî ew camî bû, li Hesekê sala taliyê bû, tevlî hevala bû jî. Yê tevlî dibû mala xwe vedikirin yanî weke dibêjî girêdanekî serê 100% bi şoreşê ve dihatin girêdan, bi serokatiyê ve dihatin girêdan. Piştî bû not û di du sê wa de hevala milet Birine gotina wa guherine kampê, herine Libnanê. Çûne Libnanê. Ez 89 de çûme Libnan, sersala partiyê. Yanî hinek alem çû ji bo serokatiyê bibînin, yanî bawerî çêbê, şoreşê girêla bînin, hevala bînin, kampê bibînin. Û va ji ber çima ji va hemle dikirin. Yanî ev alîkarî çê ji kê re? Digot ma rast alîkarî çê? Yanî hemleke dîayê vê yê li hemberî vê qedepê wa. Xwarin panîr dane hevdû, cil dane hevdû digot wê çi bikin? Hinek diçûne kampê yanî ji ber ku baweriya çêdikirin. Digot bi Xwedê me bîdonê ku çêkirîn û mûnetê rêkirî kampê zanebûn hineke navê hineke serdanî bûn. Yanî sîraheke xurt hebû. Çû ji kampê maşallah jina ji xitiyara ji xorta serokatî li wat Hesan dibû ka bêjin hûn we hizbîtî kir we nekir dijmin çi doj kir hûn ji kîrê hatin guh dawa li wat Hesan yanî mumeyîzen hebûn milet gelekî serokatiyê û bi rêxistinê ve dihate girêdan tiştê wilo nedîtibû. Yanî ew bawerî wilo rast û dirist nedîtibû. Ev taya gozê camêrekî ji min re ji Swêsre aniya.